Ez dimînim li mala te, ez dimînim li mala te. Tu mesken û heyata min, ez dimînim li mala te, ez dimînim li mala te. Xweşiya erdê çi nade min, belê tu xweşiyê didî min. Xweşiya erdê çi nade min, belê tu xweşiyê didî min. Paşiya erdê çi nade min, belê tu mesken û çadirê min, belê tu mesken û çadirê min. Paşiya erdê çi nade min, belê tu mala min û çadirê min, belê tu mala min û çadirê min. Tu dizanî kesê min nîne û tu dibînî ev halê min e, û tu dizanî kesê min nîne û tu dibînî ev halê min e. Tu mesken û malê min, her tu yî çadirê min, her tu yî çadirê min. û tu heyat û malê min, her tu yî çadirê min, her tu yî çadirê min. Mesîh digot yê teebî û yê bargiran li ser milî. Mesîh digot yê westayî û yê bargiran li ser milî. Barê xwe yê giran bide min, ez ê şûna wê sivik û yê sivik bidime we. Barê xwe yê giran bidin min û ez ê şûna wê sivik, ê sivik bidime we. Edlaya Xwedê wara gelê cimata Xwedê ya hezkir û delal, gelê gudar û temaşevanêt hêja. Silavêt me li we hemiya bi navê Xudan Îsa Mesîh. Bira rem û kerema Xwedê, heleqetiya Ruhê Pîroz, tevî me hemiya be. Ez ji Xwedê xwe gelekî razî me, ji Rebê Alemê bona evê mecalê ku careke din îmkan me re çêbûye weke em ber riyê Xwedê bisekinin û tevî hev careke din ber Xwedê xwe tabin. Şikir Xwedê re bona vê mecalê. Xebera Xwedê me re dibêje, Yê ku şadetiya Xudan Îsa Mesîh qebûl dike, ew bi wê yekê mak dike wekî Xwedê rast e. Lê yê ku wê şadetiyê qebûl nake, dûrî Xwedê pê ketiye, ew Xwedê derewîn derdixe. Çimkî qebûl nake. Hezkiriyê Xwedê, şandiyê Xwedê, bijartiyê Xwedê Îsa Mesîhê Nûranî. Xebera Xwedê me re dibêje, Ew ê ku Xwedê şandiye, ew şadetiyê dide bona tiştê here jor, bona padşatiya Xwedê. Û kê ku baweriya xwe wî bîne, wê xweyê jiyana heta hetayê be. Lê kê ku wî înkar ke, qebûl neke, xezeba Xwedê ser xwe de tîne. Nivîsar dibêje wekî Yuhanna van xebera dibêje wekî xezeba Xwedê ser xwe de tîne. Ev yek nivîsar e Mizgîniya Yuhanna serê çara bibaxşînin serê sisiya rêzêt xilaziyê. Yuhanna ha dibêje Bav kur hez dike û her tişt daye destê wî. Her tişt, çi ku ezmana ye nedîtî ye bona me û çi ku ser erdê ye dîtî ye bona dîtina çava. Her tişt Xwedê daye bi destê wî. Isa jî karê şandiya de nivîsar e gava şagirta şadetî didan wan ev xeber gotin, Wekî Xwedê bi zarê pêxembera berî pêş de şadetî daye û Îsa Mesîh kifş kiriye çawa hakimê mirî û zêndiya. Yê ku baweriya xwe wî bîne, bi saya navê wî wê xilas be. Gelê xwişk û bira, gelê heval û hogira. Meriv bê zêr û zîv, bê kinc, bê sitar, bê nav û deng dikare têkeve padşatiya Xwedê. Ase nîne wekî tu şa bî yan padşa bî yan zengîn û bîlan bî yan merivekî bi hirtî bî yan jî rewşenbîr bî heger pîlêsope bî, bi vî cureyî dergê padşatiya Xwedê wê te vebe. Na xêr. Bê van her tiştî, bê van yeka, tu dikarî têkevî padşatiya Xwedê, heger baweriya xwe Îsa Mesîh bînî, heger biçûk bî, heger mezin bî. Xwedê rû sifeta nanêre. Lê bê bê kesekî tu nikarî têkevî wir. Bê Îsa Mesîh tu dergeyê te venebe hevalê hêja. Dixwazî tu zengîn bî, dixwazî bîlan bî, dixwazî şah û padşa bî, dixwazî mêrxas bî, bedew û kaw bî, xweyê marîfet û serefeta bilind bî, nefikire wekî ev tiştê te re bibe mecala xilasbûna ruhê te. Ez van tişta înkar nakim. Ez dixwazim bêjim wekî bira bende tu kes yê qewat gumana xwe nede ser qewata xwe, yê bedew gumana xwe nede ser bedewiya xwe, yê zane gumana xwe nede ser zanebûna xwe, yê padşa gumana xwe nede ser padşatiya xwe û nav û dengê xwe yan jî mal û milkê xwe, ku ev hemû dikaran bibin sebebê xilasbûna te. Na xêr. Her xilasbûn bi destê Îsa Mesîh ye. Nivîsara pîroz me re we dibêje, divê tine navekî din binê perê ezmîn de ku meriv re însan re hatiye dayîn pêştirî wî navê rengîn ku navê Îsa Mesîh ye. Xêncî wî meriv nikare bi tu kesî xilasbûnê û azabûna ruhê xwe dest bîne. Çimkî em zanin bihişt destê wî ye. Ewî qaçaxê ser xaç ra soz da, got ji vir şûnda tê tevî min bihiştê dabûy. Çi bû mane? Ewî qaçaxî çi qencî kiribû wekî Îsa jê ra xwedan. Îsa jê re bihişt soz da. Na, ewî tu qencî nekiribû. Mecala wî ya qencîbûnê tune bû. Pêştivî, pêştirî wê xirabiya ku berî xaçbûna xwe kiribû. Lê ewî baweriya xwe Îsa anî, bi vî cûreyî gunê wî hatine afûkirinê. Xudan Xwedê em zanin gelekî dilovan û rehm e. Me derheqa rehm û kerema Xwedê de gelî xwişk û bira wekî em bi roja sala xeber din wê xilas nebe. Û ez dîsa tim dixwazim biwakilînim hîviya min ji we hemiya heye. Heger bawermend yan jî yê ku îro diqewime tiştek bûye sebeb nikare ber bi Xwedê bê. Xwedê bi hiş û aqilê xwe nede çapkirinê. Bi mêzîna merivayê kirê Xwedê nede çapkirinê. Yan jî hiş û aqilê bi anegorî hiş û aqilê xwe Gilî gotinê Xwedê nede ber hesêb. Gelek tişt heye wekî hiş û aqilê mêriv nagîje wan gilî gotinê Xwedê. Çimkî Xudan Îsa got, Heger ez derheqa tiştêd vê dinyayê de we re şirove dikim, gilî dikim, hûn van yeka çetin serwext dibin, îdî kuma ku derheqa tiştê Ruhanî çi ku ezman de diqewime û tiştê Padşatiya Xwedê de we re bêjim. Gelî xwişk û bira, em bi rastî jî çawa însan mecalê me bêsînor nîne. Her mecalê Xwedê bêsînor e. Xwedê bi tu tiştî nehatiye girêdanê û ne jî tê çapkirinê. Xwedê re çawa tine wext, sal û roj, hezar sal bona wî rojek e, rojek jî bona wî hezar sal e. Topa dinyayê anegorî xebera wî hewê de sekiniye û cî naheje. Nivîsara pîroz dibêje, Divê ya Xwedê te hîmê dinyayê isa avîtiye wekî ew ji ciyê xwe naheje. Xwedê got û qewimî. Ew dibêje isa jî dibe. Ewî gote, Bayê go bisekine ba sekinî, gote pêlê berê biseqire pêlê berê seqirîn. Hukmê wî ser erd û ezmên heye. Ew Xwedan e, kîlera her tiştî destê wî de ne. Kilîta her tiştî destê wî de ne. Çawa emrê min û we destê wî de ne, issa jî çi ku dîtina çava ye û çi ku nayê dîtinê, gelê gudar û temaşevanêt hêja, Hemû tişt destê wî de ne, bi xebera wî hatiye bingekirin. Bira navê wî pîroz be. Bi îzna Xwedê ez tevî we dixwazim cîkî ji nivîsara pîroz bînim ziman. Vir serhatîke nivîsar derheqa merivekî de ku bi rastî jî Bendekî isa bû wekî meriva nikaribû çare lê bikira. Yê ku her çare dikare meriv bike Xwedan Xwedê ye. Çimkî em kirê destê wî ne. Ez dixwazim piştî Xwedê wan wê serhatiyê bînim ziman û em ser wê yekê bifikirin. Ew cî nivîsar e li Mizgîniya Lûqa serê heyşta ji rêza 26 a girtî hetanî rêza 39 a. Ewana bi qeyekê çûne topraxê Girasînê, pêşberî Celîlê. Gava ew derkete bejê, ji wî bajarî merivek derkete pêşiya wî ku cin nava wî de bûn. Ewî zûva ne kinc li xwe dikirin û ne jî mal de disekinî. Nava goristan de dima. Gava ewî Îsa dît, kire qîrîn, kete ber wî û bi dengê bilind got, Tu çi ji min dixwazî, Îsayê Kurê Xwedêyî Herî Jorin? Ez reca ji te dikim, min nede cefê. Çimkî Îsa emrê ser ruhê heram kiribû ku ji wî merivî derkeve. Ew gelek cara cina diket, gava bi qeyd û zincîra jî girê didan. Ewî dîsa qeyd diqetandin û cina ew çola dêxist. Hingê Îsa ji wî pirsî û gotê, Navê te çi ye? Ewî got, Komesker, yanî Lêgiyon. Çimkî gelek cin ketibûne nava wî. Û cina lava wî dikir ku emir neke ew herne geliyê Heywayê. Li wî ciyî sûrîkî berezayî mezin hebû ku serê çiyê diçêriya. Cina reca jê dikir ku îznê bide wan ew herin bikevne nava bereza. Ewî îzin da. Û cin ji nava wî merivî derketin, çûn ketine nava beraza û ew sûrî jor da revî xwe ji kendêl da avîtine golê xeniqîn. Gava berezvana ev yek dît, revîn çûne bajêr û gunda. Ev yek gilî kirin. Meriv rabûn çûn ku tiştê bûyî bibînin. Gava hatine cem Îsa, dîna Xwedanê, wê ew merivê ku cin jê derketibûn, kincê wî lê ser hişê xwe de hatî, li ber nigêd Îsa rûniştî bû. Hingê ew tirsiyan. Ewêd ku ev yek dîtibûn, yêd mayîn ra gotin ku çawa ewî cinaketî qenc bû. Hingê hemû binaliyê dor berêd Girasînê hîvî ji Îsa kirin ku ji wan dûr keve, çimkî saweke mezin ew girtibûn. Ew jî kete qeyikê û paş da vegeriya. Lê ew merivê ku cin jê derketibûn lava wî kir ku ew jî tevî wan here. Lê Îsa ew verê kir û got, Vegere mala xwe û çi ku Xwedê bona te kir, gilî ke. Ew çû, çi ku Îsa bona wî kiribû, temamiya bajêr de digot û dikire dengî. Cîkî jî dîsa dixwazim bixwînim ji karê şandiya û ez difikirim nêta xwendina me wê hemiya ve eyan be ser çi em piştî Xwedê dixwazin bifikirin. Ew nivîsare karê şandiya serê ewlin ji rêza 80. Lê gava Ruhê Pîroz bê ser we, hûn ê qewatê bistînin û ji Orîşelîmê de girtî temamiya Cihûstanê, Samaryayê û heta serê dinê jî bibine şadê min. Gelê xwişk û birayê delal, gelê gudar û temaşevanê têja. Bi îzna Rebê Alemê ez tevî we dixwazim nivî bim û em xeber din ser wê yekê çi ku nivîsara pîroz îro me re dibêje. Xudan Îsa şagirtê xwe re got, Hûn şadê min in. Ez dixwazim wekî îro em derheqa şadetiyê de xeber din. Ev serhatiya ku me xwend Mizgîniya Lûqa de aşkera me re dide kifşê wekî hebûn meriv ku dixwastin pey Îsa biçûna, lê Xudan Îsa wan re got hela yê qenc e, ew herin çi kerem Xwedê wan kiriye, çawa Xwedê wan hatiye remê, derheqa wê hezkirin û rema Xwedê de bikin dengî salix kin, wekî însanê dor berê wan jî baweriya xwe Xwedê bînin inda nebin. Bi rastî jî nexşekî gelekî mezin Xwedê emrê vî merivê cinaketî de kir. Ev meriv. Ne bi nav û dengê xwe, lê bi hunerê xwe yî nepak. Hemiya zanibû wekî ew meriv xwe re sitariyê nava meriv de nikare bibîne. Çimkî ew cinê ku wî de bûn ew çola dêxistin û goristan wî re bûbûne mal û sitar. Hemiya baş yek ev yek zanibû. Û ji qewata meriv geleka der bû çarek vî însanî re bikirana. Lê Xwedê mecal vî merivî re dît. Mecala xilasbûnê jê re hazir kir û ew meriv bi sax û silamet vegeriya nav neferê xwe. Gelê xwişk û bira, îro ji me her yek dikare derheqa wê ram û kerema Xwedê de ku Xwedê hindava min û we de kiriye bike dengî û salix ke. Em îro borcdar in û em gerekî çawa şadê wî tucar xwe ker nekin. Salix kin, bikin dengî ew ê ram û kerema Xwedê, wê mizgîniya xêr ku Xwedê kiriye guhêt me û me bihîstiye baweriya xwe Xwedê aniye û ew ê mizgîniyê emrê me guhartiye. Em nikarin îro xwe ker kin û ne jî îzna me heye em çawa qûlê Xwedê, merivê Xwedê xwe ker kin. Îşayî pêxember dibêje, Xwedê bi zarê pêxemberê xwe dibêje, divê hûn ew ê ku rastiya Xwedê dikin dengî xwe ker nekin, salix kin. Ew yek nivîsar e Îşaya serê 62 da xebera şeşa, rêza şeşa da. Xudan dibê hûn in şadê min. Bêjin, hemiya re bêjin ku ez im her tenê Xudan Xwedê. Ku ez im yê ku xilas dike, yê ku meriv tê remê, yê ku dibaxşîne, yê ku birînê meriv dikewîne ez im Xwedê dibêje. Hela ka dîna xwe bidinê de meriv Çawa radibin rûdinîn derheqa wê hindava wê ram û kerema Xwedê de. Van meriva ber çavê xwe sax û silamet ew merivê cinaketî dîtin. Ber piyê Îsa rûniştibû. Wekî berî pêş de ew nikaribûn bi qeyd û zincîra xwey kirana, zeft kirana. Ewî zincîr diqetandin, qeydê wan bela belayî dikirin mînanî têlekî zirav. Tu kesî nikaribû çara wî merivî bikira. Xwedê keremeteke mezin vî merivî re kir û ew yek bû nîşaneke gelekî mezin. Lê gelo çima wan meriva destê xwe ew ê rem û kerema Xwedê kirin? Çima wana qebûl nekir û ji Îsa hîvî kirin ku ji welatê me, ji erd û topraxa me dûr here? Çimkî wana ziyan stand. Berazê wan hemû çûn ketine barê qirbûn û saweke mezin kete ser wan. Wana fehm kir, heger ev mizgînî bê nava wan, ew gerekî destê xwe gelek tişta bikin. Îro gelek meriv xwe xwedênasiyê xwe ber bi Xwedê nagirin, çimkî wan re dest nade. Destê wan kirêt wan e nepak, gunehêt wan nabe. Ew dixwazin bijîn bona kêf û hewasa xwe, ew dixwazin dinê wer bin. Lê bira me her kesî ve eyan be, yê ku dixwaze dinê sitar be, ew nikare padşatiya Xwedê war be. Xudan Îsa hate rûbarê vê dinyayê, ewî bi emr û jiyana xwe da derbaskirinê wekî tu tiştê wî wî ser vê dinyayê tine. Lê wî xwe xwe ev dinya xwe liqand. Gelê xwişk û bira, Xudan Îsa got, Gava hûn Ruhê Pîroz bistînin, bi qewat û zoraya wî, hûn gerekê şadetiya navê min bidin. Em îro xwe bi xwe nikarin şadetiya wê yekê bidin, bê rêberiya, bê serwêriya, bê qewata Ruhê Pîroz. Ji ber wê yekê gerekî îro em ji Xwedê reca kin, heger em dixwazin bibin qûlê wî ya rast, wî re xizmetê bikin, ji Xwedê hîvî kin wekî ew qewat û zoraya Ruhê Xwedê dilê me de be, me rêber ke û serwêriyê me bike. Gele meriv îro diqewime bi zoraya hiş û aqilê xwe, bi xeverdan û gotinê şîrin duşirmîş dibin, mizgîniya Xwedê bikin dengî merivê tobe kin. Heger ew mizgînî bi rêberiya Ruhê Pîroz nayê danansînkirinê, çi zar û ziman jî wî têke dengî, ew hemû tişt bêfeyde ye. Xudan Îsa şagirtê xwe re got, Mizgîniya Meta serê 28 her du rêzê xilaziyê. Îsa got, Lê niha hûn herin. Her merivekî hîn bikin. Wan temiya bidin wan çi ku min da we. Her merivekî hîn kin û bêjnê de wekî pêk bînin yanî xwey kin wan temiya çi ku min daye we. Û wan bi navê Bav û Ku Ruhê Pîroz binixumînin û ji vir şûnda heta axiriya dinyayê ez tevî we me. Ewî got herin. Ewî ev hukum daye me. Gelek car bendê vê dinê meriv bêbawer hene dibêjin filan kes tu bawer dikî ew kêf û exteriya te ye em nikarin wekîlkê li te bikin lê evê mizgîniyê neke dengî. Tu çima geleka dixwazî bînî ser wê rêyê? Bira her merivek yê ku îro usa difikire duşirmîş dibe, em dixwazin bersiva merivêsa bidin. Ka xwexa bifikire însano. Heq e em gura we bikin yan gura Xwedê bikin yê ku em dinêxistine. Xwedê îro dibe çawa ewî merivî re got, Go here, çi kerem Xwedê te kiriye, gilî ke, bêje, xaker neke. Ji ber çi Xudan Îsa ev yek got? Ji ber wê yekê çimkî wan meriva rêbirî Xudan Îsa kir. Nehîştin wekî ew here nava wan gund û bajara mizgîniya Xwedê bike dengî. Ji ber wê yekê Xudan Îsa wî merivî re got, Tu here ew ê mizgîniyê bike dengî. Gelî xwişk û bira, xebera Xwedê me re dibêje yê ku destê xwe dayne ser kotanê û pişxwe vegere binêre, ew hêjayî padşatiya Xwedê nîne. Merivek nêzîkî Îsa bû, got Xudan, destûra min bide ez herim bavê xwe defin kim û pey te bê. Îsa Xudan jê re got, Bihêle bira mirî miriyê xwe defin kin, lê tu were padşatiya Xwedê danasîn ke. Gelê xwişk û birayê min e delal, gelê hezkiriyê Xwedê. Her bijartîkê Xwedê bi navê Îsa Mesîh şadê wî ye. Xudan Îsa got, Wekî tu kes çirê naken binê pêçirê, lê datîne jor wekî ronayîke her tiştî çi ku malê dane. Kes nikare bajarê serê çiyê veşêre, isa jî merivê Xwedê nikarin xwe veşêrin. Wisa jî em nikarin wî tiştî veşêrin, wê remê, wê keremê nekin dengî wê ronayê ku Xwedê me de vêxistiye. Ew şewq û şamal şemala Xwedê ku bi ruhê Xwedê her bawermendekî de dişxule, nabe wekî bê veşartinê. Pawlosê şandî bawermenda re dibêje, Hûn nema Îsa Mesî ne ku meriva têne xwendinê. Bira daha Xwedê ser her xwişk û birakî be. Bira Xwedê qewatê bide me, em mêr kîmî evê mizgîniya padşatiya Xwedê bikin dengî salax kin. Wekî miletêt me, heval û hogirêt me, der cînarêt me, pizmamêt malbetêt me hemû xilas bin. Em îro tenê nefikirin bona xwe û malêt xwe, zar neferêt xwe. Em îro ber Xwedê cavdar in. Ez, xwişk û bira, bi navê Xwedan hîvî we dikim. Wekî ji me her kes bawer bike em cavdar in ber Xwedê bona meriv û pizmamê xwe. Çimkî dîna xwe bidinê de ew serhatiya ku Nivîsara Pîroz me re gilî dike, Xudan Îsa tevî wê kulfeta Semerî xeber da. Me ew yeka gelek car aniye ziman, ez dixwazim vira ser nêtekê bisekinim piştî Xwedê. Gava Xudan Îsa xwe wêva da eyankirinê wekî ew e Mesîyê Xwedê, ew e Padşayê erd û ezman, ew ê kulfetê cêrê avê cî de hîşt. Ew hatibû wekî ji wê bîrê avê bikişîne. Lê gava Xudan Îsa bi xeberê xwe ye pîroz dilê wê ket, ew ê her tişt bîr kir, ew ê cêrê xwe jî bîr kir. Ew ê lezand çû bajarê xwe, goyê hemiya pê xist, got werên min Mesîhê Xwedê dîtiye. Got werên ew ê ku çi min kiribû her tişt ewî min re got. Û gava bajarvan hatin cem Îsa, xeberê wî bihîstin, wana baweriya xwe wî anî. Bira Xwedê qewatê bide me her kesî. Em gelek tiştê vê dinyayê, mijûlbûnê vê dinyayê bîr bikin. Wekî ew mijûlbûnê vê dinyayê wextê me me nedizin. Lê em padşatiya Xwedê bikin dengî. Mînanê wê kulfetê. Bîr bikin her tiştî. Bira ber çavê me bê xilasbûna rih û nefsa her merivekî çawa ber çavê Xwedê tê. Binêrin xebera Xwedê me re çi dibêje. Meselê Silêman de ev xeber hene gelê xwişk û bira. Serê bîşçara rêza yanzda. Yêt mirinê re têne birinê xilas ke û xwe ji yêt kuştinê re dayî nede paş. Xwe wan re bigihîne. Yêt mirinê re têne birinê xilas ke. Em zanin wekî xilasbûn destê Xwedê ye. Lê merivê çawa xilas bin heger bona wê mizgîniyê nebihên? Nivîsara pîroz eyantiyê de me re dibêje, Xebera Xwedê me re dibêje wekî bi xûna Îsa Mesîh Em ji vê dinya pûç hatine kirînê û Xwedê em xwe ra bijartine kirine padşa û kayîn wekî em xizmetê wî ra bikin. Xwedê em xwe ra bijartine kirine kayîn û padşa wekî em xizmetê wî ra bikin. Bira îro me her hemiya ve eyan be Her bawermendek wekî Xwedê qulixeke ça spartiye me. Îro ev yeka gerekî dilê me de pêş bê. Ez dîsa diwakilînim, bira eva dinya wextê me, me nedize. Em wî wextî bidin xevatê bona xilasbûna ruhêt mêriv. Evê mizgîniya Padşatiya Xwedê bikin dengî. Çimkî îro yê ku bawar neke çawa me berî pêş de xwend, Yuhena dibêje, Yê ku bawar neke Kurê Xwedê Îsa Mesîh ye û ji bav Xwedê ye û hatiye ku emrê xwe daye seva mêriv, yê ku wê yekê bawar neke ew rastiya Xwedê diteribîne. Xezeva Xwedê bê serê merivê Isa. Îşayî pêxember dibêje, ez dîsa diwaqlînim, cîkeye nivîsar. Xwedê divê ez kê bişînim, kê wê bona me here bike dengî evê mizgîniyê, evê rastiya Xwedê. Pêxemberê Xwedê dibê, Va ez, Xudan, hazir im, min bişîne. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanê têja. Yê ku îro bi sala bawermend in, lê heger tu îro baweriya xwe vedişêrî, eva kêmasîke gelekî mezin e bona te. Xebera Xwedê me re dibêje, Wekî em şadê wî ne. Pawlosê şandî gava ber Fêst û Egrîpa padşa sekinî bû, ewî mineta xwe tu kesî nedikir. Qedrê wan digirt. Lê ewî zanibû wekî ew hatiye bijartin aliyê padşê padşa de, xudanê xudana de, Îsa Mesîh de. Û ewî mêrkêmî ber padşa û ber wezîr şadetiya navê Xwedê dida. Û wisa jî go, Go, Bira, ez bawer im we hemiya ve eyan e çi ku Kurê Xwedê Îsa Mesîh kir, hîn kir û kîderê ew hate xaçkirinê, ev yek qilçekî de neqewimî. Ev yek aşkere bû û timamiya Cihûstanê isa jî dor berê wê bela bû. Evî camêrê Xwedê mêrkîmî mizgîniya Xwedê danasîn dikir û bona padşatiya Xwedê xwe derodero dikir. Emrê wî pir mezin bû. Gelê xwişk û bira, Xwedê em îro bijartine bona navê xwe û padşatiya xwe. Şikir Xwedê re. Lê îro dor berê xwe binêrin. Dor der berê xwe binêrin bi hezara bi mîlyona kes îro Xwedê nas nakin. Lê heger ez û tu em şadetiya rastiya Xwedê nedin. Sivê Xwedê wê dawa xûna wan ji me bike. Çimkî nivîsara pîroz bi zarê pêxember Xwedê wa dibêje, Divê gava tu dîna xwe bidê, merivê rast ji rastiyê bişhete bikeve, tu jê re nevêjî bona wê yekê, ez ê dawa xûna wî ji te bikim. Lê heger tu jê re bêjî, ew paş de venegere ser kirê xwe poşman nebe, tu îdî aza yî. Çawa îro Xwedê me hez dike, dixwaze xilasbûna me. Gerekî ev hezkirin, ev şewat dilê me de hindava her merivekî de be, gelî xwişk û birayê min e delal û hêja. Em îro îzna me tine em xwe ker kin. Bira îro ew meriv xwe ker kin, yê ku Xwedê nehebînin û şerma bira dengbirî bin. Lê em baweriya xwe Xwedan Xwedê tînin. Bira îro ew meriv xwe ker kin, yê ku îro serê xwe xêncî Xwedê ber pûta û şexsa datînin. Em îro ji wî navê pîroz û delal ku Xwedê aniye ser me, em ji wî navî tu car venakşin û poşman nabin. Çimkî xebera Xwedê me re dibêje, Yê ku ji min vekşe, ji min şermî be, ez ê jî ber milyaketê Xwedê ji wan şermî bim. Gelî xwişk û bira, ewa bêaqiltî ye. Ez dîsa diwakilînim û dixwazim biwakilînim her tim. Ew bêaqiltî ye, nezanî ye, ew korbûn e, gava meriv Xwedê hebandinê, Xwedê parastinê hesab dike qar û kirêt. Ez nizanim wekî sane merivê ku isa difikirin, wek sane ew şerm dikin, wan re kirêt e dê û bavê xwe re jî bêjin dayê û bavo. Xwedê bavê me ye, rastiya wî tacê serê me ye. Gotinek heye ezberîk divê hey însano baş zanibe, duşirmîş nebe, Xwedê hebandin, Xwedê parastin, Xwedê nasî kêf û henek e. Bawer bike bihişt heq e. Duşirmîş nebe. Wekî Xwedê hebandin ewa pêşek e, ewa mijûlbûnek e, na xêr. Ew jiyana heta hetayê ye. Bira navê Xudan Xwedê bimbarek û pîroz be. Bira Xadê qewatê bide me her kesî gelê xwişk û bira. Em mêrkîmî mizgîniya Xwedê bikin dengî salix kin, wekî hemû baweriya xwe wî bînin û ew xezeva ku wê bê serê dinyayê ney serê tu kesî. Bira Xwedê hemû mileta bê remê, isa jî miletêt me, isa jî malbetêt me. Bira navê wî pîroz be, ew hêja ye, hurmet û siyanet, qedir û qîmet, wî Xudanê zor û zêndî re, Padşê padşaya re heta hetayê. Amîn. Em diha bikin. Bavê me yê esmana, Xudan Xwedê me yê zor û zêndî, yê herî qenc, yê herî dilovan û şîrîn bira navê te bimbarek û pîroz be. Padşê padşa, bavê bava, xweyê xweya, her tenê tu yî, bira navê te rûmet be. Bira navê te yê bimbarek û pîroz emr û jiyana her bawermendekî de bimbarek û pîroz be. Bira padşatiya te bê emrê me. Bira xwastin û daxwaziya te be nava rabûn rûştandina me de. Ez ji te ji Xwedê xwe razî me bi saya navê delalê te Îsa Mesîh ku îro bi xûna wî ye pîroz em hemû paqij bûne ji gunehêt xwe, bi derb û birînêt wî em hemû qenc bûne ji êş û êşûkêt xwe. Bira navê te rûmet be Xudanê min, rastiya te kofiya serê her pîrozekî te ye. Îro em bextewar in wekî navê te yê rengîn ser me ye Xudanê min. Tu dibêjî ku tenê tu yî Xudan Xwedê. Vê yekê bikin dengî, berî te kes tunebye. Paşî te yê kes tunebe, her tenê tu yî Xwedê ser me re sax. Bira navê te pîroz be Xudanê pîroz. Ez hêvî te dikim. Qewatê bide her qûlekî xwe, her xwişk û birakî bawermend wekî Xwedayê min çawa kahînê te xizmetê te re bike. Bira evê mizgîniya te têke dengî her çar qulbê dinyayê, dost û Neyara re, der û cînara re, heval û hogira re, meriv û pizmama re, hemya re Xwedayê min bike dengî evê rastiya te ye pîroz, ku heye mizgîniya padşatiya Xwedê, wekî hemû tobe kin, her qûl û bende te biparêze, her çokek ber te bitewe, her zar û zimanek te îqrar ke Xudanê min, wekî tu yî xilaskar û padşa, padşê, hakim, hakimê mirî û zêndiya. Bira navê te pîroz be Xudan Xwedêyê min, tu temamî padşayê min, em xweyê kêmasî û şaşiyan e. Ez hîvî te dikim, qewatê bide me, wekî Bavê esmana, Em baş zanibin wekî em şadê te ne. Tu car bîr nekin û te re bimînin çawa şadê a min heta rojêt xilaziyê. Rojê me cem te ne jimar Xudan Xwedê min. Qewatê bide me wekî tu car em ji navê te venekişin. Bavê ezmana, lê em ji kirê xwe. Ji neheqî û şaşiyêd xwe vekişin û poşman bin ser wan yeka. Ez hêvî te dikim, ew emrê te daye me, qewatê bide me, van rojê axiriyê, vî wextî, vêan rojê rem û kerema te, em dêrs nekin, lê destê xwe bidin ber wext û vê yekê ji boy mizgîniya te bidin xebatê. Xweyê min, tu dibêjî, Ji wan kesa paş nesene yê ku mirin ber bi mirinê diçin. Dest bavêje wan, xwe ker nekin, hem yê ku Xwedê zanin û nas dikin. Qewatê bide me Bavê Esmana. Bimbareke civîna xwe. Ez hêvî te dikim, xwe yê zor û zêndî, bira daha te ser çûk û mezina be. Bira Bavê Esmana hemû miletê dinyayê, hemû sûret, hemû însan, kîjanî te dinê xistiye, bira tu car bîr neke wekî tu yî Xwedan û Xwedê û Xilaskar tenê Îsa Mesîh ye. Bê wî xilasbûn tune. Ew e hakimê mirî û zêndiya, ew e rêber, ew e Xwedayê min Xilaskar, Ew e yê ku birînê di însên dû derman dike. Şikir te re kurê Xwedê. Ji te tê xêr û qencî, ji te diherike ava heyatê. Gumana me tu yî, bextewariya me te dane, eşq û şabûna dilê me bi ruhê te yî pîroz e. Qewatê bide me, bi wî ruhê xwe yî pîroz, me her kesî Çawa ji barkê xwe Xudanê min têke derdanêd xwe yî kêrhatî bona padşatiya te. Bira navê te pîroz be, tu hêjayî yê herî qenc, yê herî pîroz û bimbarek, Bav û Kur Rihê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Zebûra niha. Ez ê bi temamiya dilê xwe şikiriyê bidime te Xudan. Hemû keremetê te bikim dengî. Ez ê pê te şa bim û gul dim. Eşqê navê te ez ê bistirêm yê herî jorin. Gava neyarêt min paş da vedigerin, ew dikevin û ber çavê te inda dibin. Çimkî te ser dîwan û heqiya min da nihêrî. Tu ser kursiyê hikimê ser rastiyê rûniştî. Te pûtparêz denbirî kirin, nepak dane hildanê. Navê wan a heta heteyî resîd kirin. Neyar hatine hilatinê, ewa her tim xirabe ne. Bajarêd wan te wêran kirin, bîranîna wan inda bû. Lê Xudanê heta heteyî padşatiyê bike. Ewî kursiya xwe bona heqiyê hazir kir. Ew ê dîwana dinê bi heqiyê dike, dîwana mileta bi rastiyê dibe. Xudanê gela dero dera be, isa jî gela yê tengasiya da. Ew ê ku te rast nas dikin, wê gumana xwe bidine li ser te. Ew ê ku te digerin, tu ji ber çavê xwe navêjî. Zebûra bistirên eşqî Xudan ku Siyonê da dimîne, kirêd wî bela kin nava mileta da. Çimkî bîranî yê heyfa xûnê hiltîne, zarezara dero dera ew bîr nake. Ya Xudan, min were remê, dîna xwe bide wan tengasiyêd min, kîjan destê peketiya da min kişandine. Tu ku ji ber dergehêd mirinê min hil didî, wekî hemû şikirdariyê te bikim dengî li ber dergehêd bajarê Siyonê. Bi dengê bilind şa bim bi xilaskirina te. Pûtparêz ketine çala xay veday, ningê wan xaxa kete tela wane veşartî. Xudan bi dîwankirinê xwe daye naskirinê, nepak bi kirê destê xwe dikeve torê. De bira nepak vegerne diyarê miriya, hemû ew miletê ku Xwedê bîr kirine. Çimkî feqîrê heta xilasiyê nayê bîrkirinê. Gumana derodera hetehetê inda nabe. Rabe, Xudayo, bira tu bende qewat negre. Dîwana pûtparesta bira ber te bibe. Ya Xudan, tirsê tu bike li ser wan. Bira pûtparest zanibin ku ew bende ne. Şikir be Xudan xayê me re gelî xwişk birayê me yê hezkirî, gelek temaşvanê me wekî îro Xwedê ev mecal da me dîsa em ser xebera Xwedê ser mizgîniya Padşatiya esmana xeber din. Ez dixwazim piştî Xwedê teva xwişk birê xwe şikiriyê bi me Îsa, razîbûnê bi me Xudan xayê me xilaşiyê me wekî heta îro em hene ewî em xayî kirine. Gelî xwişk-bira, rojê axiriya çetina de hê gelek lazim e wekî em nêzîkî kerema Îsa bin, nav xebera Xudan de bijîn û şikiriyê bidine Xuda. Çimku çaxê em şikiriyê dine Xwedê, qewat ji Xudan me de tê, çimku em bihar dikin. Em dijîn, hene, ewa rehm kerema wî ye. Şikir be wî re. Gelî xwişk-birayê min e hezkirî, ez dixwazim ji kaxazê Mizgîniya me ta îro çend xebera bixûnim û teva we dêna xwe bine xebera Xudan. Çi dibêje bona Xwedê nasê ser vê dinê, bona cimeta ser Xwedê ser vê dinê, bona rojê axiriyê, bona ewan rojê em dijîn. Berî 2000 sal pêş da Îsa çaxê teva şagirtê xwe hîm dikir, keremetê Xwedê dikirin, nexweş qenc dikirin. Axiriyê wan re got bona xaçkirina xwe, bona wekî wê here Urşelîmê, wê bikujin, wê xaç kin, wê bêne bê zêrandinê, lê wê roja siya qiyametiyê bistîne. Û şagirtê xwe re got wekî hûn ê qewatê bistînin, wê rehê pîroz bê ser we, hûn ê xebera min toma topa dinê de bireşin. Ev 2000 sal e xebera Xwedê tê sêrî, hatiye sêrî, îro bi guhê dilê me Xudan vekiriye wekî em jî ew ê xeberê binêrin û ser wê xeberê bifikirin gelî xwişk-birayê hezkirî. Serê bîşara Mata belkî her kes me mal da yanê tenê cara ew ê kawazê xwe evan cihê hatina Îsa Matewos Mata serê bîşara serê bîstiyekê Mizgîna Lûqî serê 13 Markos em bixûnin bona rojê axiriyê Xudanê me çima ew cî timam mizgîniya da got rona rojê axiriyê wekî hişyar bin wekî haş xwe hebin wê hatina min e dida ça be çimku ewî tembî da şagirtê xwe hilhate esmên ewrekî ew hilda got ez diçim wera cî çêkim ez herim ez ê vegerim we bibe cem xwe. Em hîviya hatina Îsa ne. Me bariya xwe rabûna miriya Îsa haniye. Îsa mirin alt kiriye, gune alt kiriye, rem me kiriye, gunê me afû kiriye, pê xûna xwe ya pîroz bexşandiye, ji mirinê rabiye, kêleka bav xwe dan rûniştiye bona me qenc xeber. Niha ew dengê me dibî û ew dixwaze wekî ew ê gumanê de em amin bin. Şikir be Xudan re. Xebera sisiya da nivîsar e şagirtê wî çaxê to bûn jê pirsî gund. Çaxê ew ser çiyayê Zeytûnê rûniştî bûn, şagirtê wî tenê nêzîk hatine cem û jê pirsîn, Bêje me ewan tişta kîngê wê biqewime û nîşanê hatina te axiriya vê dinyayê wê ça be? Îsa cihaba wan da û got, Haşxa hebin ku tu kes we nexapîne. Çimkî gelek wê pê navê min bên, bêjin, Ez im Mêsîh, ez im Xilasçî. Û wê gelek geleka bixalifîne. Bona hûn ê dengê şer û behsa şêr bibihîn. Lê haş xwe hebin, hûn xwe inda nekin. Gerekî ev tişt biqewimin, lê ew hê neaxirî ye. Milet rabine li ser mileta, padişatî li ser padişatiyê, cî cî xelayî celayî erdhej bibin, lê eva hemû mîna êşê kulfetê ye. ku dest pê dikin digirinê de. Hingî wê we bidine cefa, bikujin, bona navê min ber çavê hemû miletan hûn ê reş bin. Hingî gelek gelek ji rê wê bikevin. Nemamiya evda nemamî hemiya de bikin û ber çavê wan bikevin. Gelek pêxemberê direw wê derkevin, gelek bixalifin, ji dest zêdebûna neheqê hizkirina geleka wê sar be. Gelî xûş birayê min e hizkirî, ez dixwazim sevan her xeberê danzdeh û sêzdeh hinekî em xeber din. Ji dest zêdebûna neheqê hizkirina geleka wê sar be. Lê kê heta xilaziyê teyax ke ew ê xilas be. Û ev mizgîniya padişatiyê wê li nav temam dinyayê bê danasînkirinê ku hemû mileta re bibe şehadetî hingê xilazî wê bê. Şikir be rem kerema Xwedê re. Şikir be bona vê xebera rastiyê wekî devê Xudan xayê me derket Îsa Cihaba şagirtê xwe da, bona hatina xwe dida, bona hazirbûna civîna wî, bona zarê wî, Padşatiya esmana, nêzîkaya hatina wî, me çaxand ji dest zêdebûna neheqê hezkirina geleka wê sar be. Gelî xwişk birayê min e hezkirî, em zanin xebera Xwedê me re dibêje kî Xwedê isa ji vê dinyayê kir, wekî kurê xwe tayê tenê da, wekî her kesî ku bihar kin, Xilas bin hinda nebin. Xwedê hezkirina xwe kurê xwe şand. Îsa xaxa hezkirina Xwedê ye. Ew kerem ji Xwedê de ne. Ewî ser çayê Golgotayê hezkirin da îzbatkirinê, da qetandinê û emrê xwe da wekî îsan bikaribê da vegere gunê xwe nas ke, qebûl ke hezkirina esmana hatî, qebûl ke mizgîniya padişatiya esmana Qebûl ke Îsayê nûranî çaxayî Xwedanê xwe bijî ew ê hezkirinê de, bimeşe ew ê hezkirinê de û zêde be ew ê hezkirinê de, çimku hatina wî de gelî xweş bira ew ê ku hezkirinê de ne, ew ê ku gumana xwe datine ser Xwedê û roja me xwend vira nivîse lê kê heta xilaziyê teyax ke ew ê xilas be. Gelî xwişk birayê min e hezkirî. Em dêna xwe din vî zemanê em dijîn îro çi tê sêrî kulfet çaxê dikeve ber êşa razanê çiqa dikişîne çend meha dikişîne nêzîk e. Mesela Îsa hanî wekî ev tişt têne sêrî hûn bizanibin ez pişt dêrî me. Îro gelek kitêba pîroz Peymana nû de sa jî şagirtê Îsa Pavlus bona hatina Xudanê me, Xweyê me, hatina wekî civîna xwe li esmên nêzîk dibe. Em jî gerekî karê xwe bikin. Dinê îro karê xwe dike, dinê îro her kes ji xulê xwe de gîro ye, lê bendê ku gumana xwe dayîne ser Xwedê. Îsanê ku Îsa qebûl kiriye xweyî Xudanê xwe, ew jî bi xofa Xwedê mala xwe ya ruhanî çêdike. Gelî xwişk-birayê min e hezkirî. Pavlo şagirtê Îsa şa xebera Romiya da serê pênca dinivîse em pê bihariyê hatine rest hesabkirinê ber Xwedê pê Îsa nûranî. Rastiya Îsa, rastiya Xwedê me da vebû pê Îsayê nûranî. Ewî em ji guna xilas kirine. Ewî em azad kirine ji binyata kem. Çimku Adam da nivîsare hemû meriya gune kir, lê Xwedê Kurê xwe bedena xwe şande ser vê dinê. Îsa bedenê da ser dinê geriya. Tu xerabî, tu gune tê de tune bû. Ew xwe xwe Îsa merî bû ser dinê digeriya. Hizkirina Xwedê heqa mezin bû. Wekî keremetê mezin dikir. Qewat qewata Ruhê Pîroz ser hukim kir û ewî mîrê cina re şerê xwe danî, mîrê cina alt kir. Wekî her kesî wî qebûl ke, miqabilî binyata xwe bimîne. Yekî însan bikaribe da xwe yanê binyata xwe kem alt ke, yanê xeberdana xwe da hişyar be, yanê yan xeberê xwe çimku Îsa got her xeberê devê we derkeve hûn ê cihabê bidin. Îro em gerekî xwe ene nekin ber Xwedê bona evê xeberê, bona hatina Îsa. Xebera Xwedê tê sêrî dibê rojê axiriyê. Ev mizgîniyê nava temam mileta wê bê danasînkirinê. Tu car gelî xwişk bira wî cûreyî nehatiye danasînkirinî ça îro. Em dizêne xatinê de kî topa dinê de. Pê hemû mileta, pê devê hemû zara mileta mizgîniya Îsa tê şirovekirinê. Pê onlaynê, pê Sputnikê temam dinê topa dinê kê naxwaze bibî ew jî dibî. Lê vira nivîsare bona şehadetî wekî nişkê ve nebêjin me nebîstiye. Gelî xûşk birayê min e hizkirî. Gelî zilamê wekî te vê xeberdana me dibîn. Em ê zû direng zanî Îsa cîkî got gelî gote şagirtê xwe got wekî Îsan temam dinê qazanc ke lê rihê xwe hinda ke çi feyde. Îro jî em dizaninê de wekî topa dinê heft mîlyard merî dijîn, îsan dijî û nava hemû mileta de, nava hemû zirava, nava hemû qebîla de îro hene meriyê Xwedê xof, hene meriyê Xwedê nas, hene wekî kerema Xwedê wan re vebiye û nava temam mileta de tê bihîstan eva xebera Xwedê tê sêrî. Carkî isa nava Pizmamtiya me da camêrekî gote min goşî ku got eva çi ewa camêr eva çi biharmendî ye berî tiştê ha tune bû. Erê min got welê belkî berî tişt ha tune bû lê Îsa got zemanê axiriyê rojê axiriyê temam mileta da wê bê danasînkirinê çi ku devê Îsa derket gerekî bê sêrî lê ger wekî tê sêrê îro em çi difikirin ser emrê heta hetayê em ça Xwe hazir dikin. Em ça karê vê dinyayê dikin wekî bijîn, wekî bixebitin, wekî qazanc kin. Eva wedelû ye. Em dizanin tiştê ku dîne dîtinê wedelû ne. Lê ça em ê xilasbûna rihê xwe çimku xebera Xwedê me re vekiriye, vedike kitêba pîroz wekî emir tenê ser vê dinê nine. Îsa got, Diyarê miriya de em ê temam bîna mîlaketa bin. Wira! Rihê me yê xilas be. Wira ronaya Xwedê de em ê bijîn. Wirayê de em qalb derkevin. Ev qalbê me xûn û goşt nakeve padişatiya esmana. Xûn û goşt ji axê hat çêkiriye Xwedê, ew ê vegere axê em wisa dibînin wekî îro meriya tesmîlî xaliyê dikin û dirize hestiyan diçe. Gelek jî di Xwedê daniye îsên de pey miriyê xwe gelek mecala dikin wekî qenciyê bikin yanê tiştekî bikin wekî rihê wan xilas lê îsan çaxê qalbê xwe derket ew êdî nikarê da rihê xwe xilas ke. Ew rihê qalb da dikarê tobe ke lema Îsa got tobe kin bariya xwe mizgîniyê bînin padişatiya esmana nizîk bûye. Lê ku yê tobe kirine yê ku qebûl kirine îro lazim e wekî Berê tobekirinê bijînin, berê mizgîniyê qenc bînin. Yanê pê emelê xwe, yanê pê jiyana xwe ser wê dinê îzbat kin. Ne ku ça bîna şagirtê Îsa dibê êdî ez najîm. Îsa bihariyê min da dijî. Yanê em berê me çi dixwast me dikir, lê Îsa qîmetekî giran em kirîne. Ewî xûna xwe pîroz daye bona me. Ewî rihê xwe yê nûranî ser me de şandiye. Ewî xebera xwe kamil me re vekiriye. Wekî em xebera wî de bijîn, emrê xwe vî nislê xirab xilas kin. Rihê xwe wekî wê heta hetayê bijî. Şikir be Îsa re, gelî xûşk bira. Ez dixwazim piştî Îsa wekî her kesê ku dibî bisene û bifikire. Niza çima nivîsare wekî ji dest zêdebûna neheqiyê hezkirinê gelekî sar be. Wekî em hat dêna hatine dinyayê gelî xûşk bira hê berî qe em me biharî nas nedikir. Cimeta miletê me gelek xîret nav de hebû, gelek hevda şerm hebû lê îro ew tişt temam hatiye hildanê. Çimku şagirtê Îsa cîkî dinje zemanê xirab wê bê. Îsanê bibine xwehiz, însanê bibine perehiz, wê bibine xwerazî, wê gura dê û bavê xwe nekin û gelek şagirtê Îsa wê kaxazê Pavlos serî sisiya Tîmatêwos da dinivîse ke em dixwînin, dibê ewana rûva wê bêne xuyanê Xwedê, xwe têne Xwedênas, lê nav xwe de yanê fikrê xwe de yanê rihê xwe de yanê dilê xwe de ewana dûrî Xwedê ne. Ji meriyê isa jî xebera Xwedê dibê dûr bin. Çimku ne ku ew ê dibêje ez Xwedênas im. Xwedê nas dikin. Ew ê ku xebera Xwedê de dijî û dimeşe, yanê diqetîne emrê xwe tesmîlî Xwedan kiriye, yanê hemû xwestina xwe hij Xwedan Xwedayê xwe dike û hizkirinê de pêş de diçe, wekî hizkirinê bikeve padişatiya esmana. Hizkirin, gelî xûşbira xeber nine, hizkirin Xwedê ye. Xwedê hizkirina xwe pê Rihê Pîroz serê 55 Pawlos dinivîse kaxazê Romiya da. Hezkirina Xwedê pê qeweta Ruhê Pîroz tê nav ruhê me de. Heke em bikarin bibexşînin, ça Xwedan em bexşandine. Em zivir bin ji xebera ji vê dinyayê, çimku em dizaninê de wekî em zarê padşatiya esmanan e. Rast em ser dinê dijîn, rast em wî qalbî de dijîn, lê gura qalb nakin. Qalb miqabilê ruhê me ye. Îro ruhê me xebera Xwedê standiye, nû standiye, emrê nû standiye. Lema ez dixwazim evan xeberê xeberê bîşçara de gelê xwişk birayê min ê hezkirî, gelê Xwedênasê ku îro dengê min dibîn, yê ku îro soz dane Xwedan, yê ku îro dibîn dengê Xwedan, yê ku îro dixwazin pey Îsa herin. Îsa got, Hero xaçê xwe hildin û pey min bin. Hero Xwe mirî hesab kin bona navê xwe, her roj xwe bona guna mirî hesab kin û jiyanê de bijîn, Îsa de bijîn heta ku Îsan tê. Lema vira xebera Xwedê, Îsa pêxembertî kir, hingî şagirtê re xwe re got, Bona rojê axiriyê cimeta Xwedê wê betsar bin, wê hezkirinê kêm be. Îro em dêna xadinê de ew xebera Xwedê tê serî, çi nivîsar e, erdhej jî dibin, nexweşî zî zêde bûne. Hezkirin jî kêm bûye. Miqabilî hev jî diçin. Nava her milete de Xwedênas wê bêne zêrandinê, lê kê heta axiriyê teyax ke, sebir ke, ew ê rihê xwe xilas ke. Cîkî nivîsara Kitêba Pîroz de Îsa got, Pê sebirê rihê xwe xilas kin. Sebir lazim e me re wekî em rihê xwe xilas kin. Em bihar dikin xofa Xwedê, kerema Îsa, xebera Xwedê diqewate wekî ew ê sebirê nav mîna Sikek nav me de heke em dêna xwe nedine çetinaya, dêna xwe nedine hebûna vê dinê, dêna xwe nedine mecalê ser vê dinyayê, lê fikra me de, dilê me de jiyan heye, emir heye. Hekî em rûkî Îsa got çaxê ewa tişta timam têne serî şa bin. Pesnê Xwedê bidin. Xilasbûna we nêjîk bibe. Îro gelê ez vê mizgîniyê ez dixwazim her kesî re bêjim. Wekî çiqas jî em ser vê dinyayê bijîn lê roj hatiye nêzîk bûye. Xwedanê me got wekî serê xwe bilind kin. Ne ku ber xwe kevin, ne ku şa bin. Wekî zûtirê hûn ê bêne hildanê. Zûtirê ew derî vekirî mîlaketê boriyê xin û çaxê boriyê lê xist. Ew ê ku pê Xwedê mirine, ewnayê qiyametiyê bistînin. Ew ê ku sax wî qalbê xwe serê 15 de Korintasca de Poğus, Sa Pavlos şandî Îsa nivîse, ne ku wê hemû bimirin, lê hinek wê rojê axiriyê bêne guhastinê. Deqekî de, heta çavê xwe biqutînî vekî, Rihê Xwedê, Rihê Pîroz, ku ew kerem me kiriye wê bêne hilatinê. Hinekî dêna xwe binê de, wekî êdî Xwedênas vira nemane. Wê sibê zû rabin gelek xebera Xudan dibêje du merî wê nava cî li wî nadan yekê bê hildanê yekê bimîne. Du bira wê nava zeviyê de bixetin yekê bimîne yekê bê hildanê. Îro ez dixwazim xwe û we xwe re bêjim heke em xwe ene nekin gelo Îsa îro ez û ewra we bê xuyanê. Rihê min şa dibe hîviyê ye ez hazir im wekî Îsa ew ê boriya wî dengî wî bibîn. Çimku Îsa got Zarê min, pezê min dengê min dibhî, ez im şivanê qenc. Kê pey min bê, ez kî derê bim, ez ê wira bim, hûn ê wira bin. Şikir be Xudan ra. Şikir be bona rem kerema Îsa. Bira Xudan arî min weke gelî xûş bira em hê îro nêzîk bin. Çimku wê zêrandinê zêde be. Çetinayî zêde bin, nexweşiyê zêde bin, erdhejê zêde bin. Em îro dibînin wekî topa dinê ber xwe dikeve lê şikir be Xudan ra. Ez dikarim dixwazim şikriyê bime Îsa. Ewan rojê axiriyê me dua dikir Xudan pê birakî me ra şehadetî da pê Rihê Pîroz got wekî gelekî şikriyê bine Xwedê çimku ez we xwayî dikim. Ewan nexweşiya da wekî ev vîrusa nayne nav we de tune ne. Lê gelî xuşûra belkî Xwedê naşî car nexweş dikevin. Hineka wê pê nexweşiyê jî hilde. Hineka wê pê bide xebatê bona zeveke paletiyê. Rojê axiriyê hatine. Evan tişta ceribandinê ser vê dinê em jî dijîn. Em jî nav vê dinê dernakevin. Em jî miqabilî dewletê naçin. Wekî dewlet dibêje tob nebin yanê em miqabilî wan naçin. Issa jî gura dewletê dikin lê em bihariya xwe xwayî dikin. Lê em rihê Xwedê xebera Xwedê de dijîn. Lê em nikarin de top nebin û pesnê Xwedê nedin. Malê xwe de du merî sê merî kî derê hebin wira ez wira me. Îsa got, Wekî tenê jî got derê otaxa bigirî. Oda xwe diakî Bavê te yê esmana ku nayê dîtinê wê bibihî dengî te û cewaba te bide. Bira Xudan alîkariya me dabe eke em bihar kin û bijîn evan kitêba pîroz hê nêzîkî xwe hê nêzîk bin gelî xûş bira hê êlim bin ber Xwedê wekî ew kerema Xwedê zêde be ser me de şikir be Îsûs re. Ez dixwazim teva we pê navê Îsayê Nûranî dua kim şikiriyê bi me Xwedê wekî ev kerema Xwedê me re hatiye vekirinê. Gelê xûşbira, niha em çok din ber Îsa. Em ê dilê xwe ber Xudan vekin. Em ê bêjine xayê xwe, kayînê me, wekî kêleka bav Xuda rûniştiye. Îsa niha tev me ye, me da dijî. Xebera wî emir û jiyana me qebûl kiriye. Îsa got, Ez diçim kêleka bav Xwedê qenc xebir didim. Şev roj ew dengê zarê xwe dibî. Îro çetinayê me hene. Îro problemê me hene. Îro belkî nexweşê me jî hene. Belkî gelek mecalê başqe hene lê xayê me heye. Em bêxayî ninin, em xayî Xudan in. Xudanê me pût nine. Xudanê me kevir kuçik nine. Xudanê me mirin alt kiriye. Xudanê me rehm me kiriye û gote me dilrehm bin ça Bavê we yê esman e. Em bi anegorî rehm keremayî, anegorî xebera we pîroz dilê xwe ber Xudanê xwe xayê xwe vekin. Birêjne ber, xwe bavêjne dest pê Îsa, wekî îro dibî kî derê bî, niha Xudan dengê te dibî. Em dua kin Xudan, miletê me were remê, van rojê axiriyê, bide ber bexşa cefayê xwe, xûna xwe ya pîroz hişyar ke û gelek, ne ku tenê miletê me, hemû milata, hemû qebîla, hemû nava temam hemû mileta de ew mizgînî Tê reşandinê. Şikir be bona kerema Îsa. Şikir be bona ronaya Îsa ser me de dişîne. Şikir be bona mizgîniya wî, bona kerem û rehma wî. Em razî ne. Dixwazin teva we şikiriyê me Xwedê bona xemê xwe, bona mecalê jiyana xwe. Lê berî her tiştî gelî xwişk bira ça Îsa serê şeşa de xebera 33 Meta de got pêşê padşatiya esmên bixwazin, rastiya Xwedê, Tiştê mayîn wero bê danê. Cê pêşê Îsa, cê pêşê Padşatiya Esmana, rastiya Xwedê, ne ku rastiya me çêkiriye, ne ku rastiya pê qanûnê tê, rastiya pê bihariyê ji kerema Xwedê tê. Wekî Îsa daye me bê heq, ewî, gelî xwişk bira, ewî cefa dîtiye, ewî ew yek kiriye pê xûna xwe ya pîroz, ewî mirin alt kiriye, guhest hewe me heta ku tazbûna dinê. Ez dixwazim teva we ber Xwedê çok dim, şikiriyê bine Îsa dua kim bona cimeta Xwedê ha hemû ca kê dengê xebera Xwedê îro dibhî şikir be Îsa ra. Mala te ava be Îsa Nûranî. Ez te razî me Padşahê erd û esmana. Razî me rem kerema te. Razî me razî me bona bexşandina guna. Razî me bona vê mecala te dayî me Xudanê min. Eke em şehadetiya te bêjin û bijîn Xudan xweyê min. Şikir be, şikir be rema te, şikir be hizkirina te, şikir be bona xûna te pîroz, bona rabûna miriya. Em razî ne te, tu dengê zarê xwe dibî. Em rica dikin Xudan her nexweş îro hene. Dengê te dibîn gumana xwe dane ser te Xudan ber te tabin. Ber te bişkên dilşikestî bin ji te bistînin bihariyê bi rem kerema te şikir navê te be. Saje ez rica dikim weke ew xebera te mizgîniya te xweyê min î qenc nava hemû mileta de sa ji nav miletê me de bê danasînkirinê bona xilasbûna rihê me ne ku tenê bona şadetiyê li bona xilasbûna rihê me xweyê min Xudanê min bira her tiştî de navê te pîroz be padşatiya te bê bavê ku rihê pîroz Haleluya Amîn. Zebûra 17. Ya Xwedan, ser heqiyê de binihêre, dîna xwe bide zarîniya min, guh bide dayêk min, xêlif ji devê min dernayê. Bira dîwana min ber çavê te be. Bira çavê te serrastî be. Te dilê min cêriband şevane nekir. Te ez cêribandim û min da tiştekî xirab nedît. Dikim ku devê min ji fikrêt min zêdetir nebêje. Hindava kirinêt mervayî de ez bi gotinê devê te. Hevza xwe xwe ji rê zordara dikim. Gavêt min riya xwe de bişidîne. Wekî ningêt min neşimitin. Min gazî te kir, çimkî tê caba min bidî, Xudan. Guhê xwe bide ser min, gotinêd min bipê. Rema xwe ye heyre hijme kar bide kifşê. Yê xwe dane bin siya te xilas dikî. Kîjan ku miqabilî destê te yî rastê ne. Mîna ronaya çava tu min xay ke. Bin siya destê xwe da min binixême. Ji ber çavê wan ne pakêt min tinelînin. Ji wan neyarêt ku dora min ew digirin. Evana bezêt xwe da mewicîne. Bi devê xwe kubar babaxiyê ew dibêjin. Ser her gavê evana niha dora me digirin. Çav davêjne me ku me erdê xin. Ewa mîna şêrê ku dixwaze bidirîne. Mîna cêwrikê şêre ku xwe ditelîne. Rabe Xudan, pêşiya wî tu bigire, bi şûrê xwe wî deveriya tu bîne. Ji dest nepak tu xilasiyê min bike, bi destê xwe min ji meriva ya Xudan. Ji wan merivêt evê dinê ku para wan ev emir e, ku zikêt wan ji xiznêt xwe dadigirî, zare têr in. Bermayê xwe zarê zara re dihêlin. Rûkî rûspî ez ê rûyê te binêrim. Gava heşyar bim, nûr ne dera te, ez ê têr bim. Şikir Xwedê re xwişk û birayê me cemeta delal wekî bi dilê xwe yê temiz û pîroz Îsa Mesîh hez dikin û temamiya emrê xwe ve dicedînin wekî şikirî û pesn Xwedê re bînin. Me îro zaf xeberê baş bihîst seva xilasbûna rehê xwe. Em dîsa mecal me re dîsa hate dayînê da wekî em seva xilasbûna rehê xwe bifikirin. Şikir be Xwedê re xwişkno. Ez Încîla Marqo serê heşta xebera 36 a de bixwînim. Çi feyde heger meriv temamiya dinyayê qazanc ke lê emrê xwe inda ke? Rastî jî çi feyde? Wekî ev topa dinyayê gişk ya me be, gi para me be, em xwediyê her tiştî bikin lê emrê xwe inda ke. Çi feyde? Her merîkî serwext wekî vê pirsê bide xwe de rastî jî wê hinekî cûrekî mayîn dişirmîş be, wê emrê riya emrê xwe wê biguhêze. Çimkî jêrê jî aha dîsa nivîsar e yan jî meriv çi dikare ber emrê xwe ve bide. Tu çi dikarî ber emrê xwe ve bidî xwişka min birê min? Çi dikarî bidî? Yan divekî seva te tiştekî hê biha heye ne emrê te. Wekî pirs pêş de bê emrê te yan tiştekî mayîn tê çi bijbêrî? Tê kîjan parî seva xwe bijbêrî? Yan tu çi dikarî, rastî jî wekî nivîsar dibêje, tu ber bi emrê xwe ve tu çi dikarî bidî? Yan wê heyfa te çi bê wekî tu nedî, wekî emrê te yê heta hetayê hebe, xwişka min yan birê min? Ser van tiştan lazim e wekî em her kes dişirmîş bin. Divekî zaf kûr nebî nav van xebera we, divekî tu jî ez jî em bêjin wekî ez hazir im her tiştî bidim tenê bira emrê min hebe. Lê divekî emrê me kirê me hinekî cûrekî mayîn bidine kifşê de wekî tişt divekî hebin em hemberî emrê xwe kin divekî em emrê xwe anda kin lê wan tişta bijbêrin seba xwe. Bira Xwedê rema xwe endama me her kesî de bike. Ez dixwazim meselekî jî serhatî ne mesele bibexşînin serhatî wekî ser ew topraxa girasînê wekî îsa derbazî wê alî golê bû topraxê girasînê wira merîkî cenoketî hebû. Navê wî ya Kom Esker bû. Nivîsar ew e ke meriya goristana de dima pê qeyd û zincîra ewa girê didin lê tu kes nikaribû ser wî merî keta. Ewa qeyd zincîr diqetandin û em bêjin tirs û xofa meriya hebû wekî wê derê re derbas bûna. Û Îsa wekî diçe wî alî. Nivîsar me hîn dike dibêje ah revî hat xavîte ber piyê Îsa de. Û Îsa hukmî ser wan cina kir, ewana lê derketin û ewî merî azayî stand. Mala Xwedê ava be. Ez hinekî jêr bixwînim Marqo 5 xebera 15 de. Û hatine cem Îsa. Dîna Xwedanê de wê ew merivê cinaketiyê ku komeskereke cina pê re bû, kinc wî lê ser hişê xwe de hatî rûniştî, hingê ewana tirsiyan. Ew cemeta tobraxa Girasînê wekî bihîstin seva evê meriyê cinaketî wekî doxdirbûn azayî ji Xwedan Îsa standiye, cemet tovbûn hatin wekî em bêjin ewê wî tiştî pê çavê xwe bivînin. Hatin dîtin dinirin wekî ewê cinaketî kinc lê çimkî pêşiya wê yekê tazî bû. Zaf cefa dikişand, pê kevira ziyanê dida xwe de xwe dikita. Nû nişkê ve hatin dîtin wekî ev mêriya doxdirbûn standiye, azayî standiye, ser hişê xwe hatiye kincilê û cem Îsa kêleka Îsa rûniştiye. Û dibêje ew ê ku ew yek dîtibûn cimetê re gilî kirin ku çi hatiye serê wî cinaketî û beraza. Berezvana wekî ew tiştana pê çavê xwe dîtibûn çimkî reyê heram cina lava berî lava Îsa dikir wekî ewana ji wî komesker wekî derkevin têkevine nava beraza. Û Îsa îzin da wana da ewana ketine nava beraza, beraz jî gelî da xwe avîtin ketine çemê çem û xeniqîn. Û berezvan ewê cematê re gilî dikin ewa ça bû, ev mêrya ça doxdirtî stand û ça hate serê beraza. Hingê dibêje wana reca ji Îsa kir ku ew ji erdê di wan herin. Naga xwişk bira çi kar û çi ziyan ewê cematê dît. Wana timê ber çavê xwe didît ev mêrya ça cefa divîne. Divekî wana mecal jî dişirmîş dibûn çi mecal çi bi cûreyî bikarbin alîkariyê bine ewî merî cinaketî wekî nava goristan de goristana de dimîne lê tu tişt nikaribûn bikirana qewata wana der bû û nişkê ve hatin dîtin wekî ev merî cinaketî aza ye. Ser hişê xwe hatiye. Wê şabûnê mestir îdî çi wana re lazim bû xwişkan birê min. Lê vira xebera 17 dibêje hingê wana reca ji Îsa kir ku ew ji erdê di wana here. Lê çi bû mane wekî wana lava ji Îsa kir wekî ji erdê wana here. Ew keremeta mezin, ew rema mezin, ew hizkirina mezin hindava Xwedê de wekî wana dît û nişkêva ewana giliyê aha gotin, Îsa, Em reca te dikin. Em lava te dikin tu ji erdê me dûr keve xwişk birano. Em bêjin çi ziyan wana ji Îsa dît wekî gotine Îsa ji erdê wana derkeve xwişk birano. Bira rastî jî pirsa berazê wana bûn. Wekî berazê wana ketine nava avê xeniqîn. Naga ez û tu xwişka min, birê min em gazî navê Îsa dikin. Tu hazir î yan ez hazir im wekî Îsa bê têkeve nava emrê me de? Erê, Îsa got ez im emr, rê û rastî. Rastî Îsa emr e. Lê wekî em wî emrî qebûl kin, divekî zaf tişt hebe emrê me de wekî em gerekî wan tişta bêlin û inda kin. Çawa wekî pêşê jî hate xandinê de yan jî meriv çi dikare ber bi emrê xwe ve bide. Tu naga Çi hazirî seva xatirê wê yekê wekî emrê te yê heta hetayê hebe, tu çi dikarî indakî seva xatirê emrê xwe? Em dinîrin wekî ev cemeta topraxa Girasînê wana seva xilasbûna emrê xwe şêwir kir, danî ber bi hesava yan azayî yan ser hişê xwe de hatî yan jî wekî berazê wana hatine indakirinê xeniqî nava avê de xwişka min birê min. Bira Xwedê evan xeberana rastî jî ber me veke. Roja îro ez û to em gazî Îsa dikin. Em dibên Îsa, were emrê me, were mala me. Lê zanî çi ye, çi heye. Îsa pê hatina xwe çi tiştê netemiz wekî emrê me de, mala me de, xebata me de hebe, Îsa wê gişkî temiz ke. Tu divekî zaf tiştî hindakî. Seba xatirê wê yekê wekî tu Îsa qajinc kî. Naga xa xwe bijbêre, xa xwe bijbêre. Nabe wekî hin ev meriyê cinaketî doxdirtî bistanda hin jî berazê wana sax bimana. Gerekî bijbêrî roja îro xwişka min birê min. Emrê xwedênasiyê rih xwedênasî vî cureyê ye. Kes nikare hin temamiya dinyayê qazinc ke hin jî pey Îsa here. Ew tiştana tu car nabe xwişka min. Ez û tu gerekî em seva xwe bijbêrin. Gerekî em nivîsara pîroz rast fehm bikin. Xwedênasî emrekî başqe ye, riya xwedênasî rastî jî çetin e. Merî nikare. Hin tu axa re merî nikare xulamtiyê bike. Gerekî yan qedrê yekê bigirî yan jî gerekî yekê bihîrmet kî. Tu nikarî hin xizmetkariyê Xwedê re bikî hin jî hebûka vê dinê re isa nivîsare xwişk birê min. Mala Xwedê ava be. Em ê naga seva xema dawa bikin. Em bi bahariyê her tişt bine Xwedê de. Em bêjin bavo can. Em dixwazin wekî em bijîn. Em dixwazin emrê me yê heta hetayê hebe. Lê tu ev Xwedê wekî ne tu fikra û dila ene nedikî. Wekî tişt emrê min de hene miqabilî xilasbûna rehê min e bavo can. Ez naga razîbûna xwe didim. Wekî tu min ji wan her tişta aza ke. Azayê bide min de bira dilê min tev wan tişta girêdayî nîbe tu car. Bira dilê min, fikra min timê tevî ezmana girêdayî be bavo can. Ez hazir im. Wekî bihariya min jî têrê nake bêjim bavo can tu min bibaxşîne seva kêm bihariya min lê ez dixwazim bijîm. Seva xilasbûna emrê xwe, seva xilasbûna rehê xwe ez hazir im her tiştî jî bidim, bi dil û can bidim. Her tiştî hazir im bihêlim tenê ez bikaribim heta hetayê tevî te bijîm bavo can. Mala te ava be şikir be navê te re. Amen. Em ê naga dawa bikin. Xwişkê min, birayê min, seva xema em ê dawa bikin. Xemê me çi hene? Em naga bi bariyê gerekî guh bîne ber piyê Îsa. Zaf têne nivîsarê de xwekî zarê wana tune ne. Bira Xwedê zara bide wana da. Bira Xwedê rema xwe, hizkirina xwe hindava wana bide kifşê de. Wekî merî hene nexweş in ser dîn dinivîsin. Seba tobekirina dê û bavê xwe, zarê xwe zaf têne nivîsarê de. Lê gerekî em bi biharî seba wan her tişta dewa bikin. Em gerekî haqasî dewa bikin hetanî ewan tiştana ji Xwedê nestînin. Şikir bin navê Îsa re. Amen. Em dewa bikin. Alêluya navê te re. Bavê Remê kurê Xwedê. Em ber te ne, ber rûmeta te ne bavo can. Em şikirî û pesnê navê te didin Xudan Îsa. Em bi xwestina te hatine ser vê dinê de Xudan Îsa şikir be navê te re. Û ev xeberê pîroz te ber me vekiriye bavo can. Ev cimeta te tov kiriye Xudan Îsa. Ev xeberê sax wekî reh û emr in te giyandiye dilê me û guhê me bavo can. Naga nêt û fikrê me Xudanê min îşîrin ser van xebera ye. Em dilê xwe hazir dikin wekî ev xebera natê kevne dilê me de em razî ne ji te bavo can. Û em zanin wekî emrê Xwedênasiyê zaf tengasiya ve girêdaye Xudan Îsa. Zaf cara em ber pirsa têne sekinandinê de em çi gerekî seba xwe bijbêrin bavo can. Zaf cara em disekine ber te Xudanê min ê şîrin yan em gerekî te bijbêrin ya jî hebûna evê dinê Xudan Îsa lê Xudan can em te hez dikin. Em naga razî ne û hazir in wekî her tiştî bêlin seva xatirê rehê xwe, seva xatirê emrê heta hetayê bavo can. Ev xemana wekî hatine nivîsarê Xudan Îsa Em tewaqa te dikin bavo can. Tu wan xema bîne serî de bira bihariya cemeta te jî zêde be Xudan Îsa. Wisa jî em razî ne. Seva ewan xemana wekî pêşiya wê yekê hatibûne nivîsarê û zaf meriya cawa xwe standiye bavo can, zaf meriya doxdirbûn standiye, zaf meriya eyandiya rehê pîroz standiye kurê Xwedê, zaf meriya pê xebera te haş halê xwe îdî heye û ser xwe xebatê dibe bavo can. Em razî ne ji te Xudan. Dawê te ser biratiyê jî be bavo can. Tu zar û zimanê wana bide xeftandinê de Xudan. Tu wana bi rêberiya Rehê Pîroz pêş de bibe. Bavê Remê şikir be navê te re. Esa jî kê wekî Rehê Pîroz nestandiye kurê Xwedê. Tu wana pê Rehê Pîroz binixîmê me bavo can. Bira bi zimana xeber din Xudanê min ê şîrin. Bira nava ronaya te de timê bijîn. Şikir be navê te re. Alêluya Vladîka. Slavi slavi slavi. Mala te ava be. Her tiştî didine destê te bavo can. Em rehê xwe, emrê xwe dîsa Pêşkêşî te dikin Xudan. Em ber erd û ezman îqrar dikin wekî tu xayê me yî, tu Xudanê me yî bavo can. Me bihariya xwe navê te aniye bavo. Em zanin pê nivîsarê wekî em tu car şermî namînin. Mala te ava be, şikir be navê te re. Bav ku Rehê Pîroz. Alêluya. Amen. Bavê me yê ezmanan, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezmana isa ser erdê. Nanê me yî rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynêt me çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neve ser ceribandinê, ji yê xirab me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amen. Megrî. Mesîh dibêje tu ezîzî tu delalê dilê min î negrî. Ez ji bo xatira te hatîme li ser vê erdê negrî. Bes tu bizanî tu çend şirînî qedrê û qîmetê te lik Mesîh heye negrî. Da em bawer bikîn Mesîh ji bo me hatiye negrî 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 delalê min ay ay ay. Li esmana bî min tu dîtî barê giran ser milê te bî û tu digirî. Ez hatîme va guneha va êşa û derd û elema ji nava te de rakim negrî. Xilas karê te hatiye li ser vê dinyê negrî. Bes tu bawer bike ez Xwedê me ez bo te hatîme bes e bigrî bes e bigrî. Min bêhriya te kiriye ev e çend sala tu ji min dîr bî û tu digrî. Ev gunehên hewa kirîn em ji hev dû dîr bîn û bes e bigrî. Hatina Mesîh ser vê dinyê bawer bikin em ê nêzîkê Xwedê bibîn. Ji bona wê ez bêjim negrî, negrî, negrî tu delalê min î. Mesîh divê heker diya te ya şîrî bide te ew te ji bîr kir. Ez çi cara te ji bîr nakim ji bo xatira te wes narazim. Bes tu bizanî wez çend heşte dikim. Rûdkê çavê te wezê werim paqijkim. Ji bo wê tiştê we dibêjim te negrî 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 xilaskarê me hatiye ser dinyê negrî.